الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan va rûyê me'lûm e li pêş me gelê misilmanan. Riya ke hîne li cem Xwedê Teala bi ezamet e û bi keramet e û bi ûd e gelê misilmanan. Riya ke ji ber rûyê ku dehê ku Xwedê Teala di Quranê de pê sond xwarî gelê misilmanan. Çi ye riya Erefatê gelê misilmanan? Riya Erefatê gelê misilmanan ji war rûyê dehê ku Xwedê Teala pê sond xwarî gelê misilmanan. Erefat, Wextê em Erefatê dinêrin gelê misilmanan Xwedê Teala bi qismetê me gişkan kê çi tê birê me qiyamet tê birê me gelê misilmanan. Goyî kê hesabê qiyametê bikê lazim xwe ji wê rê re hazir bikê gelê misilmanan. Î li wî mewqifî nihêrî ku qiyamet hate bîrê, lazim hesabê wê rê qiyametê bikê, tiştekî emelekî salih bikê sebî xatirî wê rê gelê misilmanan. Ew rê qiyametê, ew rê Erefatê qiyametê tînê bîrê me. Got ino kê milet gişkî li ber huzûrê Xwedê Teala bisekine. Tiştek li wan tune xeyrî wa cilê gewr ew kefenî gewr. Gişkî rehmê Xwedê Teala dixwazin ji ezêb ditirsine gelê misilmanan. Xwedê Teala me ji ehlî îhana salih bike ku rê qiyametê diflitin, kitabê xwe bi destî rastê dibin înşeallah me ji wan bike gelê misilmanan. Di wir de sekinîne ew rê Erefatê, ew rê qiyametê, kesek li cem Xwedê Teala yanî ferq nake. Reîs e, kî divê bira bibe, feqîr e, zengîn e, reş e, gewr e, giyek li cem Xwedê Teala, gişkî rehmê Xwedê Teala dixwazin gelê misilman. Erefatê bîrê wê rê qiyametê gelê misilman. Reîs e, feqîr e, zengîn e, gişkî hatine, reş e, gewr e, gild hatine huzûrê Xwedê Teala disekinin dibê Ya Rabbî rehmê te dixwazin Ya Rabbî. Ji cehennemê te ditirsin Ya Rabbî tu dira mexî Ya Rabbel Alemîn. Erefatê gelê misilmanan Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje. Îr rokê bigire, rî Erefatê bigire Xwedê Teala salek gunî wî îl pê wî pêş wî da af dike gelê misilmanan. Salek, gunî te pêş te de û li pê te gî afê, teqsîrê mê pir in gelê misilmanan, însanî bînî mê gunekar razin va rûyê me'lûm ji dest xwe berra nedê. Mehrûm ew însan e mehrûm e ew însanî ku bivîsê fedl û kerametê va rûyê ku Xwedê Teala pê sond xwarî û va rêya boş re te re derbas bê gelê misilmanan. Rê Erefatê, salek gunî te av dibe, îl pê te wî pêş te, hinek dibe dibê hinek germ e. Qul naru cehenneme eşeddu herra. Bê arî cehennemê hînî germ e. Evê rûyê germ dirim, serê xatirê rûyê germ hîna Ebe Zer got, got yekî got ya Ebe Zer şîreteke li me bike. Got sum yewmen şedîden herrun li yewmin nuşûr. Rûke germ bigire serê xatirê rê germ gelê misilmanan. Yanî eyn meşeqqetê de heye, bes ecrî pir e û însan jî hesabê rê qiyametê dike, got tu çûyî huzûrê Xwe Teala ya Rabbî lêvê min gîk qirtik dan ya Rabbî sifetî min zer bû, tî bû, birçî bûm, sevê rizabûnê ya te ya Rabbî sevê xatirî vê rê got ebd Eresatê milet gî tîyo bê got ka vê ebdê min te çi ji min re kir bê ya Rabbî min rûke germ girt. Min tehmûl kir sevê xatirî rizabûnê te ya tu pê min derbas kir rê qiyametê ya Rabbel Alemîn. Gelê misilmana divê rê qiyametê ew rê Erefatê. Xwedê Teala wê rê pir milet ji alî cehennemê xelas dike. Xwedê Teala me ji wan dike. Bînî ku em dibêjin Seyda Leyletul Qedr ew serê rojê de uteqa hene, di yewmê Erefa de uteqa ji cihê derê bîtire gelê misilmanan. Xwe mistehre wê etqê bike, xwe mistehre ku ino Xwedê Teala got em va ebdê xwe îro li alî cehenemê nîzikê nabe. Xwe mistehre wê bike, wî emrî bike, vê firsetê bike, mistehre vî fedlî bike ku tu layiq bê ino Xwedê Teala va ebda min af kir. Alî cehenemê nîzike vî nabe. Bi çi bi rojî, bi îbadetê, bi zikrekî di rî Erefatê de gelê misilmanan. Xwedê Teala wextê ku li Erefatê dinêre milet gîhatî çi dixwazin? Dibê yubahî bihumul melaîke li cem melaîkan dibê dibînê ebdê min yanî bi nefsê xwe bi canê xwe bi malê xwe hatine cem min. Yubahî bihumul melaîke va sebî çi hatine? Va îbadê min hatine ku ino rehmê min dixwazin û ezabê min nedîne hatine vî tiştî dibînin gelê misilmanan. Em jî ya Rabbî va rojê digirin, va îbadetê dikin. Tu mehê rehmê te ne ya Rabbî. Tu mehê cennetê te ne ya Rabbî. Ji cehennemê te ditirsin loma em vî karê dikin ya Rabbel Alemîn. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Xeyrû dua, dua aye pire xweş rê Erefatê gerege me dike çi ye? Çi ye gelê misilman Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh lehul mulk ve lehul hemd ve huve ala kulli şeyin qedîr va dua a rê Erefê. Lazim vê duayê sibê de heta êvarê neterkî va dua xwe. Îvê bêje Etiq mînen nar Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje û tu vî dua bêjî arî cehennemê nêzîke te nabe. Va xeyr dua, dua ji vê çêtir tune ji vê bêje tewhîd e, La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulk ve lehul hemd ve huve ala kulli şey'in qedîr. Vê duayê bêje, vî zikrî bêje rê Erefatê pê Xwedê Teala te etiq bike ji arî cehennemê gelê misilmanan. Wextê ku însan dare Erefatê mîvanê Xwedê Teala ne. Mîvanê Xwedê Teala ne û heq e wacib e li ser însanê ku însanek ev bû mîvan tu wî dî wî bikişînî. Ji to bê tu î mîvanê Ekremil Ekremîn î. Xwedê Teala mîvanê Xwedê kê te ji to boş berdê gelê misilmanan. Divê rûkê yek çû Erefatê, yekî salih bû. Li Erefatê sekîna got destê xwe vekir got ya Rabbî min hec pir kir. Hecek ji ber min xwe. Hecek siwabê xwe bav miginî yekê dê miginî ya Rebû. Hecê min e dirê ji bo min çend dikirine gi sevî xatirî gunê ummet Muhammed af kî. Sevî xatirî gunê ummet Muhammed af kî. Gu hewşek ma gu binê xilmaşbûnê dengek hate min. Gu men hâzâ ellezî yetekerremu alâ ekremil ekremîn. Tu kî? Tu ji min zortir î Xwedê Teala dibê tu ji min zortir î. Wî melaîke got, Ji Xwedê zortir î, sebî xatirî vê şûnê ji te Xwedê Teala çi însan li Erefatê ev guneyê bigişîne af kir. Fe heger nebû qismetê me em herne Erefatê, belkî Xwedê Teala bi hurmetî vê rûyê melûme bi Erefatê kê, me jî ji wan bikê gunê me gişkî af bikê, vê îbadetê ku em digirin, vê birçîbûnê, vê tîbûnê, vî zikirî, va emelê ku em dikin gî bû rizabûnê Xwedê Teala, belkî Xwedê Teala me ji wan bikê, gunê me gişkî af bikê. Ya Rabbî tu bi hurmeta vê rê me'lûm kî gunê me gişkî af bikî, me ji fedl û kerameta xwe mehrûm nekî. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi.